Dem başlama şavan heja. Em di sab bername piyasal peşberiyanı. Emed ve bername da ve gerin seri sala da 2021 o binherin ku aboriya Türkiye ji kîjan merhaleyi derbas biye o çima qayran aboriye kurtur biye. Beri temaşavan hejarlı gor ve bazen devlet buyne heza devleteki gireday nedendar buyne o rezervent hazineye vedaya. Li Türkiye bi kêmana 40 milyar dolar rezerv û bi zêdebûna ji sedî 71 deynan ket sala 2021 Gelo deyne devletekî çima zêde dibe? Bilevqeç bîra we neçe heke hikûmetekî nikare bi alternatîvên hilberîna welatê xwe ava bike, lê dîsa jî bixwaze desthilatariya welatê xwe da cih bigire, wê demê ew ê deynan bike û aboriyê baş nîşan bide. Niha mijara li Tirkiyeyê ev e, yanî hikûmet ji bo roja xwe xelas bike tev digere û deynan dike. Verinem bi hevra li mûçeyê kêmtirînê ku ji serdema sanayî hetan hatê dayîn û heqdestekî di navbera xweşhalî û xizaniyê da ye 2021 binêrin. Mûşeyê kêmtirîn ji bo sala 2021 yê ku bigîşe destê karkeran 10,825 TL bû. Wê demê qura dolaran 7,43 TL, euro jî 9 TL bû. Mûçeyê kêmtirîn di destpêka salê da 313 euro dikir. Ev heqdestê ku ji bo bi milyonan karkeran hatibû diyarkirin, di biniya gelek welatên Ewropayê de ye. Ev heqdestê ku ji bo milyonan karkeran hatibû diyarkirin, di biniya gelek welatên Ewropayê de bû, lê li gor bihayên wê demê heke di malekî de du sê kes bixebitiyana dikarbûn debera xwe bikin. Hikûmeta AKP ji xwe ji destpêka desthilatariya xwe heta niha ji bo aboriyê polîtikayên şaş li pêş dixist. Bi taybetî di nav çend salên dawî de ji ber polîtikayên hikûmetê yên ku dişer de bi israrin aboriya Tirkiyeyê ber bi qayranê ve çû. Girêdayê polîtikayên şer têkiliyê Tirkiyeyê bi dewletên din re car canan kêm bû. Vê yekê li ser qûra dovîzan bandor kir, enflasyon zêde bû û welatiyên Tirkiyeyê ketin nav zehmetiyên giran. Heta dawiya salê lîrayê Tirkiyeyê li hemberê dovîzan ji 2 qatî zêdetir nirxwenda kir. Çendeyek berê qûra dolaran gîşt 18,5 TL. Bi nirxwendekirina TL bi milyonan kesê ku debara xwe bi zor bi mûçeyê kêmtirîn dikirin ketin bin sînorê birçîbûnê. Welatî ne tenê standina xurekan da, ji aliyê xwegihandina derfetên tenduristiyê, mesrefên rê û mafê perwerdeyî de jî ketin bir barekî giran. Di nav vê rewşa qayrana aboriyê de Tirkiye bütçeya xwe ya 2022 amade kir. Li gor bütçeyê ku hat amadekirin di sala 2022 de ji bütçeyê 264 milyar dolar ji bo şerbê veqetandin. Bilev ji bîra we neçe temaşevan hêja. Dahata Tirkiyeyê têra lêçûnên wê nake û deynên ku tên kirin jî ji ber bêîstikrariyê bi faîzên zêde tên deyn kirin. Me got heta me hat qanûnê qûra dovîzan 2 qat zêdetir bû. Lê Bankaya Navendî ji ber axaftinên Erdogan di vê rewşê de nikarbû faîzê zêde bike. Hikûmet di vê rewşê de ji bo hem ji dêrê hem ji mizgeftê nebe Wezîrê Xazîne û Darayî xist devreyê. Li gor formula ku vezîr û bankeran bi hev re amade kirin, dê gel pereyê xwe bi wadeyê 3, 6, 9 û 12 mehan bike bankayê. Ev pereyê ku bi van wadeyê bankayê de bimînin, wê faîza wan li ser dahata dowîzan bêdayîn.
Li gor vê rêbazeke 5000 TL ve hebe o hûn bi wadeyê ku me got pereyê xwe bikin bankayê di dawiya wadeyê ku hatiye diyarkirin da faiza TL'yê ve ji dahata dewizan kemtir be wê demê ferqet navberê da hikûmet ji xazineyê bideve. Yani hikûmet bi vê şeklî pereyê berîka we ya çepê da derxe bike berîka we ya rastê oyê ji were bibêje medaboriyê da rêbazekî nû afrandiye. Xazine tevê ew qasdeyên xwe çawa bikar be ji bin vî barê derbikeve ew jî nîqaşek cuda ye. Tevê rastiya vê rêbazê di qûra dewizan da kêmbûnek çêbû. Lê heta niha di zamên ku hatine kirin da tu sererastkirin nehatiye kirin. Em berin ser mijara mûçeyê kêmtirî ku di sala 2023 di doyan da bêdayîn. Ji bo sala pêş me mûçeyê kêmtirîn bû 4253 TL. Deva mûçe hat diyarkirin mûçeyê kêmtirîn derdora 215 euro da bû. Herçi qas îro qûra dewizan ketibe jî herî dereng di nav di mehên pêşiya me de qûra dewizan vegera cî xwe berê. Jiyana li Tirkiye ew qas buha bûye ku sînorê birçîbûriyê malbatekî 4 ferdî ji 4000 sînorê xîzaniyê jî ji 13000 derbas kiriye. Di encamê de aboriya Tirkiyeyê bi vî şeklê dişibe mirovekî ku ji zinarekî digandire. û di vê rewşê de encam jî eşkere ye. Berê temaşevarin hêja em hatin dawiya bernameya xwe. Ji bîr nekin, me bişopînin û parve bikin.